Ev forma bo beşên derçûyên beşên çandê fêrtirnerî ye. Taban cêbecêkirina rênmayên çar e yên 2022 ê ku cêbecêkirina yasa 20 e ya 2021 ê ku delîvên karî peyda diket bo derçûyên beşên çandên fêrtirnerî li kertê taybet bo serperiştîkirina projeyên samanê ajalê û yê rowekî li parêzgeha Dûkê û li Herêma Kurdistanê bi şêwekî giştî. Taban ev prose dihî dest pê kiriye li sê heft û dê berdewam bît ta ku êkî heşt dihî nizîkî 405 forum hatine dabeşkirin. Ev forme komeka pêzanîna tê de ev derçûye dê tejî ket bo me û dê zivirînît li beramber fermanberê yasayî dê bi xwe îmza ketin ku dilniyayê dibet ku ew zanyarê wî dayîn rast û dirist in û forum ne bes ku senterê rêveberiya giştî tê te dabeşkirin belku hemî rêveberiyên çandinê li qeza û hûpên çandinê nahiyaş ya berdest e. Xwe dîf çend derçû hebin hemî şên wergirin, hemiya ew derfeta hey, bes mercekî neyê damezirandî bît. Yanî ev derçûyê têt seredana me diket vêt neyê damezirandin bît kertê hikûmî an kertê giştî û girêbestîş nebît li kertê giştî yanî kertê hikûmî ew şêt wî delîva hey bêt wê vê formê wergirît. Piştî dîmahîk bîna vê prosê ya wergirtina forma li êkî heşt xûlên bihêzkirina şiyanên wan teban piştî tête têne bavartin ewê ku têne jêgirtin ew dê xûl bihêne vekirin ku şiyanên wan bihêz bêxin ku da ku bi kirdar bişên serperiştiya wan proje.